Carekê ji cara ez çûm xwaringehekê şixulîm. Îcar li wê xwaringehê xortek ji Zaxo hebû. Pirsa yekemîn wî xortî ji min kir Got tu kurd î? Min got erê. Got wer. Wer em herin tiştekî çêkin. Ez çûm min dî hevîr amade dikir. Ja hevîrê wê xwaringehê pîtza wan gelekî gelekî xweş bû. Ji min got ku wisa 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 pîtza çêdibe em wisa hevîrê xwe çêdikin û çi tiştê got keve nav de ji min got çiqasî ew kurd di çavê min de mezin bû û ew kurd kurdê Zaxo bû. Ez wisa mam ecê mayî min got kurdê Zaxo kurdê Zaxo wisa ne? Lê ez li ber fikrê xwe ketim. Ez xemgîn bûm li ser tişta ku berê di bala min de. Ji ber ku berî niha ji polîtîka me bihîstibû Kurdê Kurdistanê ne baş in. Heyanî niha em cudayiyê dixin navbera bajara, ev Kurdê Bakur e, ev Kurdê Başûr e, ev Kurdê Kurdistana Almanyayê û nizam çi, nizam çi. Ji bo çi? Ez qurbana Kurdê wisa bim. Got tenê ji mir got bira tu Kurdî û ji mir negot tu Kurdê kuî derê yî. Xwezî em Kurd heme wisa wî çavî li hevdu binerin. Ez bawerim em ê hezar Kurdistanî wisa çêkin.